Dema we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Temaşevanên me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî kombûna ava baranê di nava taxên bajarê Qamişlo de. Bînerên me li hin tax û riyên giştî yên bajarê Qamişlo dema ku baran dibare, baran di hundirê taxê de kom dibe. Ew jî dibe cihê astengî û zehmetiyan ji bo xelkên deverê temaşevanên me. Yanî piştî barana ku bibare dîmenên bi vî rengî têne dîtin li hin ciyan. Ji bo vê yekê jî em ê di nava taxên bajarê Qamişlo de bigerin ka astengî û zehmetiyên wan di derbarî vê yekê de çi ye? Ew ji bo wê dibêjin çi? Daxwaz û hêviyên wan jî di derbarî vê yekê de çi ye? Em ê berê xwe bidin şaredariya bajarê Qamişlo jî ji ber ku beriya niha jî wan dest bi xebatekê kiribû paqijkirina fewhatên meterî da ku baran kom nebe bînerên me wek ku hûn dibînin. Ew jî çi xebatê dikin ji bo vê yekê, ji bo cihê ku pirsgirêk hene projeyên wan bi çi rengî hene. Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Merhaba ji we re. Çawa ya pêdala? Sav elhamdulillah. Sabet. Çawa yê baş e? Hele ser çava hele. Ka em destpêkê we nas bikin. Em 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 şifêrên tek şene. Navê te em nas bikin. Em de de Dara Muhammed. Ser çava pêdara. Navê te nas bikin mamoste. Nidala Said. Ser çava. Şifêrê tek şene. Sabet. Ew teksiya ser kîjan xetê dişixulin? Ser xeta em em tabe garaja siyahîn. Garajê ne? Ev der niha em li ser siyahî ne. Em dibînin baran tê av li vir kom dibe. Çi mişkila vê avê heye? Mişkila vê avê ev bi xwe bi beledî tê paqij dike. Baş e. Ev çend car ji ewila çiletê tê paqij dikin, sahîş tê paqij dikin. Av meşe piştî wê na rêgir dua car dikin. Ana halê hazir av komkirî ye. Çi ye? Mişkila wê çi ye? Mişkila mişkila feha meterî yanî. Yanî ne şexal e, xerabe ye? Şexal e. Gava gava ku tê paqij dikin meşe. Meşe piştî wê na baran tê car dikin. Mişkila mişkila. Lê çawa ye? Gemar dikeve, milet lê nemqate ye yan jî çawa ye? Milet îşê îşê milet cetine ye. Em feha meterî ne ne mezbût e. Em feha meterî divê Divê paqij bibe ew ew kuayê dikene ku ketê ev ne wesa xizmet dikeve ev meşe. Roja îne îne roja îne car dî sayî cihat alî walî rega vekirin paqij kirin. Baran hat dîsa wa kom bûye. Paqij kirin ev meşa ev meşa car dî baran hat car dikin. Baş. Menzereke çawa yê li gor te? Niha av ev taybet taxa siyahê em bînin çûn û hatin pir lê heye lê av komkirî ye menzereke çawa yê? Ê welleh ne xweşik e. Ne xweşik. E ne xweşik. Ê hevalê te dibêje beledî tê karê xwe dike paqij dike Ê welleh lê xuyayê binesaziya wê bi Ê welleh em dibînin heroyan tê paqijkirin. Çi av disekine yanî tê paqij dikin û vedikin û av dimeşê. Bes piştî du saet sê saet dîsa wilo dibe. Û şifêrê teksiya yan jî şifêrê seyara Aciz dibin ji meseleyên ku taxek yan jî şari'ek tije av be meşakila ji wer çê dikin weke seyare jî. Êdî teb'en çawa? Seyarê ne baş e. Ne baş e. Tade lê tê dirize yan jî kortek di erdê hebe tê bê gul lê. Kortê nabînem lê dixin. Çawa mişkileyî? Daxwaza we çi ji bo ev pirsgirêk çareser bibe? Daxwaza me paqij bibe yanî bizebite û av bi bin nemînin. Gelek gelek baran tê av ji av. Ji av. Saeta we xweş. Û tên tên paqij dikin. Em em nabin ne paqij. Tên paqij dikin av dimeşe. Piştî rek dua jî car dikin. Saeta we xweş. Gelek spas. Hele ser çava hele hele. Saet saet xweş. Apo merhaba ji te re. Tu çawa yî? Tu baş inşallah. Elhamdülillah. Kam karin te nas bikin? Ez serê kanê me. Ser çava. Navê te çi xal? Mustafa Bozan. Baş e. Apê Mustafa tu li vê taxê rûniştî? Erê li xanê Mela Osman Elmûkê. Baş e. Ev taxa Meyselûn jêr tê gotin. Eywa. Baş e. Ka ew û baranê çî? Baran tê av di taxa we disekinî yan na? Wela heta reîsî, şara reîsî kes nikare tê re. Şara esas. Eywa. Baran tê disekine? Ji kortin. Ji kortin ne? Ji kortin. Çima meselen fewhatê me terî tune ye ew ew baranaya bê kişandin? Na. Hene jî gişgirtî ne. Gişgirtî ne? Erê. Yanî belediyê nehatî paqij nekirin? Na. Ew baranaya li we vedigere û çi zehmetiya? Ji kortin tije em nika têr meşin. Nika têr meşin. Şara reîsî. Li vir di piş were ve niha li ser riya am meşrûek dane destpêkirin. Wê xetê reîsî bigerînin, wê bixeyirînin ji bo ku muşkila we hel bibe. Tu tu vê yekê çawa dibînî vî meşrûê? Baş e. Baş e, ne? Baş e. Daxwaza we çi ye, hêviya we çi ye şaredariyê ji bo ku ew kortê wê avê muşkila we çareser bibe? Ev çare paqij bikin baş e. Bira bên paqij bikin. Bes tenê ev. Saet xweş. Gelek spas. Sağ ol. Merhaba ji te re. Wey çir serê min. Em ewilî spasiya we dikin te û karmendê te. Wey tu sax be apo. Tu sax be. Ka em destpêkê te nas bikin. Sadûn. Ez Cirnikê me. Apê Sadûn tu ji taxa Cirnikê yî. Ez Cirnikê me. Ev çi taxa ana? Ana Meyselûn e. Meyselûn e. Taxa Cirnikê wed'ê we çi ye? Giş xirabe ye. Ana siyarê kirê dikim pê me wê di careke dî siyara mir nayê. Ava me tune giş herrî ye şar xirabe ne. Xwedê Baran lê xirabê me disekinê, baran sekinê. Baran li taxê disekinê. Baran sekinê. Ana hûn bibînin. Çima baran li taxê disekinê? Yaxê şar giş xirabe ye. Yanî fewhatê wey me terî tune ne gi av derbas No no nînin. Ana çendek sal mer şekirine ew jî herî merî dikeviyê de. Ê herî dikevê gerek hûn ê taxiyê lê miqate bin hinkî. Yanî dora ê çend bloka deynin. Cîran bila çêkin. Mana ez ne cîranê wa me. Şaran bikem baxe. Fêm kir? Xwedê wekale ana cê pîrek kam ne qirka hev de şkortik mortika. Av kevê dua de zanî wextê werê bata hûn ê rabine hev de. Mimkun hebû. Yanî zivistanî de hûn zehmetiya dikişînin. Em zehmetiya dikişînin. Xwedê ez naxwazim werim Sûkê. Naxwazim mal derkevim. Ji bo vê rê heta zor mal Sûkê. Komîn di taxa we tune ye apê Sedûn. Belê. Ma komîn nabîne? Belê wela komîn dibîne. Lejna xedemî di hundirê komînê de heye. Bera çareseriyeke ji wer bibînin. Wê çikê feqîro. Riya xwe belediyê xe. Riya xwe belediyê xe. Belediyê çike? Belediya me jî stele. Yanî beledî baş bi karê xwe re nabe taxa Xwedê beledî a dîfa de tê ê paqijkirinê traktor mektor tên. Baş e. Bes wekî dî tune. Beledî tune. Hîn kurê ew. Ê ka daxwaza te çi ye? Zivistan hîna dûdirêj e. Me xweşî dibê. Neh destpêka. Ha me xweşî dibê birako. Me jî rehetî dibê weke ey gelê alemê. Ev taxa Meyselûne dibînim baş e pak e. Xwedê îdare ji ba me çêtir e ew. Çêtir e ne? Ha ha. Baş. Saeta te xweş. Wey tibsirê me. Mala te ava gelek spas. Gelek spas dikim. Tehiyatî. Sağ ol. Bînerê bernameya Dorbîn ev jî yek ji projeyên ku Şehredariya Gel li bajarê Qamişlo daye destpêkirin. Ku pirsgirêkekê ji pirsgirêkên taxa ji taxekê Qamişlo çareser bike. Ev taxa Çirnikê ye ku ew jî taxeke ji taxên ku baran di taxê wan de kom dibin, serif sehî jî li gelek malan vedigerin. Ev proje ji Sewame dest pê dike û heta gaziya Cezîrê wê dirêj bikin. Ew jî derdora mehekê heta meh û nîvekê ev projeya wê dirêj bike. Ew ê jî wê boriyên nû wê xeta bin erd bê guhertin bi boriyên nû ji ber ku li gorî agahiyan xelkên vê taxê jî gelek astengî û zehmetiyan dikişînin bînerên me. Ev jî yek ji wan projeyên ku rêveberiya şaredariyê yan jî ku rêveberiya xweser daye destpêkirin bo pirsgirêkê xelkên vê taxê çareser bikin. Merheba. ji te re. Serçavan e Tu çawa ya pê delal? Walla sabi çawan Halê te çi ye? Walla sabi elhamdulillah. Sax be. Tu ji ku tê berê te li ku yî? Xwedel malim. Ani mal têm. Baş. Tê her ku di? Xwedê hingî bênam teng bê ji xwe derkeve. Tu ji xwe derkeve? Erê walla. Çawa ye cew xweş e îro? Xwedê cew xweş e minasib e elhamdulillah. Baş. Ka em navê te nas bikin apê delal. He? Navê te. Navê Mihemed Resul Abdurrahman e. Baş. Apê Mihemed tu ji xelkê bajar taxa Qenat Suwês î? Belê. Tu zû di li vir rûniştî yî? Xwedê ez gundê me hatime pişt Qereçox. Ez çome Keswê, çome Zebedanê, min şixulê camê ra dikir. Baş. Ez şingî hatime vê del vêdê me, min qey min vêdê me. Çawa ye Qenat Suwês xweş e, jiyan Xwedê xweş e bes zanî tiştekî tir heye. Bêj. Ev av nîne. Erê. Xwedê a kam te bimecîne. Kotekî zarok ser rastî çin medresa xwe, pîrek çin. Em çeca şone belediyê me gotiye kar nema çerek jê kun kes ser me de nehatiye. Erê. Xwe me jî bi rastî mewdûê me ya jî mijarê me ev ava ku dindirê taxê di kom bûye. Hûn çi astengî û zehmetiya ji ber wê dikişînin? Xwedê zehmet ji ber zarokan ji ber pîrekan ji ber camêre malê extiyar. Xwedê kotekî ser rastî vê rê çin. Yanî mişkile çi ino bes bîrim vay fewha me terîh va heyî yanî. Belê. Xetimîne, girtîne yan jî kêm in kêrê nakê? Xetimîne ev camêre xwe yê vî xanî nî ev xwe yê vî xanî. Karêzek ber dîwarî wî ye. Goteyê du bor re bîn denîn ber karêzê û em van ser karêzê me av namîne. Erê walla. Yanî karîz heye. Ev belê karêz heye. Bes tenê xertûmek hebe avê bavê ser. Du borî hebin û karêzeke li piçûçik hebe xilas. Ê weriya xwe bi komîna xwe nexistiye apê Mihemed. Bera bê vê pirsgirêkê Em çareser çûne bikin. belediyê Ji ber ku her di hundirê komînekê de Belê, belê. lejna xedmî heye, a xedmetê. Çûne komînê te bi xeberî ava cîranê me belediyê de çû belediyê çend camêreke te çûn û hê ser me de nehatine. Bi we ve nayên Erê walla. û hûn jî di zivistanî de zehmetiya dikişin. Xwedê zehmet e. Ew av xanî ev xanî nîn tijî av dibin. Divê ev na av çikaya ha. Dê ser varişê ve hemî çê xaniya de walla. Baş. Ji bo wê jî ka ana daxwaza we çi ye? Em ê ana piştî em bernameya bi dawî bikin di nav xelkê de bigerin, em ê berê xwe bidin belediyê, şaredariyê. Belê. Tu çi daxwaz dikî? Em çi ji wan Daxwaza me bila werin em tev biraya bin, em miletek in, em em belediyê de diîşin, bila werin çareserîkî jê re bînin. Du borî bi te karî jê re dibin feqet la xêr. Wê ava hundirê vê şarê hemî Hemî here. çareser be. Eh, çareser bê, zarokên me risa xwe pîrekê camêrê mezin, temen mezin. Xwedê kotekî ew sê varişî bo veçin. Baş. Wallah. Saeta te xweş. Ya xweştir. Mala te ava. Ser çava alo selim. Sağ ol. Ser serê min ya. Ser serê. Apê Delal merheba ji te re. Tu çawa yî? Ser çavê. Halê te çi ye? Elhamdülillah şükür. Ka em piçkê xwe ber rê bidin alî. Baş. Vê de vê de vê de. Ka em te nas bikin? Abdulhelîm. Baş. Keremka. Apê Abdulhelîm tu ji taxa Qenat Swês ne? Swês, ah. Baş. Tu ji ku tê? Berê te li ku yî? Xwedê berê me ser textor piçikî nerehet im. Silametî înşallah. Şükür rehmet dê bavê. Av reşha haya û li me û li me bû. Ew li piçekî erê. Çawa ye rewşa we û baranê çawa ye? Wah gelekî gelekî maşallah maşallah maşallah. Çi qat osê bidî hindik a. Xweş a û baran a û. Xêr û bereket e. Xêr û bereket e zêr e erê wallah. Ez dibînim te bentronê xwe xistî ber gorê xwe di. Ez tirsa ye ez tirsa ye ji bo ez xwe nelewtê li min nexin. Ez xwe ber wê lewitê wê li min xin wê bê te xwe lewitandiye. Yê malê? Erê wê li malê. Baş e. Erebê me jî dema ku derbas dibin şare baran tê heye. Erê. Av davê ji me ro ne? Erê, xalo ê ereba go ew paqij bi pîrekê wa li wat xe bes go lewitî bi xem nakê. Ê me bileks in. Ê me go ew. Paqijî, paqijî xweş e. Erê. Baş e. A pê delal rewşa we û baranê di di hundirê taxan de yan jî di hundirê cadan de çawa yî? Baran li ba we kom dibe yan jî fewhatê we şexal Erê bi Xwedê kom derin kom gelek weke vir meyzêne û derin namînin. Yanî heseb mentiqeyê derin jî hene gelekî qenc û derin weke vê nakê. Çare jê nabî erê bixwendî. Çima ev baran kom dibe di hundirê şar'a de? Yanî ana baran zêde bê dibe ku derbasî hundira jî. Ê bi Xwedê em nizanin heke ji barana zêde ye û heke beloe zira nizanim em nizanim ez jê fêm nakim. Derin qenc in derin neqenc in ha wilo. Lê cihê ku av tê komkiriyê zehmetî hene, astengî hene. Ekîde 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 weke vê nakê ev çend sal e Me got rîgareke xwe li vir çêkir bê ev a di vir de nemênî bi Xwedê belkî ev 15 sal hene. Xwe ji kê re got rîgareke Xwedê ji Xwedî em cîrana re dibêjin. Cîran ne? Em cîrana ya xî ka rîgareke me li vir çêkin kes na guh nade ti kes. Çima beledî çênake? We riya xwe belediya xwe bi komîna xwe nexistî û bera bêj were rîgareke çêkin? Xal ew bi xwe di belediyê de ye. Ew bi xwe di belediyê de ye, belediyê de bû. Niha nizanim. Belediyê de bû. Niha nizanim. Me gote wî nake me got axê tu bi wan re yî. Bêje wan neke werin. Wan bê herekî tiştekî din. Baş e. Arî yanî ne bila perê xwe û bi xwedê guhê xwe nedane me. Û mişkila mayî wilo û av kom kirî. Av rehmet dê û bavê te. Baş e. Daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye ji belediyê yan jî şaredariyê xebatekî çawa ji bo we bikin? Xelo bi xwedê beledî hemû em in. Te guherî. Beledî teqsîr nake. Em wextê beledî çêke em xirakin, çêke em xirakin, çêke beledî jî fertî. Beledî jî ev derdikevî. Beledî jî mazot û aliyat û umal û zebçe. Jî gerek em yek dest bin bi belediya xwe re ku belediyê bajarê me rabî. ku barajarê me xweş A wextê ku em pehîne li belediyê xir belediyê kevî. Ca niş xweş em beledî ne. Em beledî dikire beledî û feqîrê belediyê teqsîr nake bes em wacibê xwe pêk nare. A ez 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 ê ji bala xwe ênim ev hewş vala pir weyla weyla kurê axê ev vala kes tîne kur kes tîne te çi jê dê axê. Yan jî ez ê bavêm şarê bera emalê belediyê re şênim. Weyla weyla erê. Ev çandeke ne baş ne. Vê gelkî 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 gelekî erê. Ji bo wê jî tu çi daxwaz dikî ji xelkê? Em çawa belediya xwe re alîkar bikin? Xwedê xalo heme ji bele hemû tiştekî heme destek bin. Ji belediyê re destek bin, ji firna re destek bin, ji mazotê re heme yek bin yek bin. Got yek bê tu nakevî. Bes bi Xwedê em ne yek bin. Xwedê got me herina vî derî vekin bi me re navebî. Divê em yek bin. Ma bê mifte ev derî navebî. Divê mifte bi te re hebe heta derî û rehme li dê û Saeta te xweş. Şukran. Silametî ji bo te inşallah. Gelek spas. Rehme li dê û bavê. Saeta we xweş. Gelek spas. Merhaba ji te re. Ahlen ser serê min. Ji te qewet bê. Ser çava hatin ahlen we sahlen. Ji wir jî qewet bê. Em we jî spas dikin. Destpêkê nas bikin. Navê me Elî Resûl e. Apê Elî tu çi xebatî dikin? Xwedê em çi xebatê dikin ev muweldê me bi îtîbar wextê baran li cem me gelkî tê kahreba gi dema nebê karêzê me bi îtîbar nema xeta reîsî dihemilênin di hewşê me re derdikeve. Baş. Yanî tu tu muweldê xwe diselihîn? Em muweldê xwe diselihîn em jî haziriya wê dikin xwe baran zêde bê ji bo ku em karibin wê avê ji hewşê xwe bavêjin. Apê Elî mewdûê me jî xwe tu ji xelkê Qenat Swêsê ne? Belê. Tu zû dil Qenat Swês rûniştî? Ez bi xwe bil esl ji Enteriyê me. Bes ez zû vehatime vê derê. Qenat Swês taxeke kevn e di bajarê Qamişlo de. A. Baş e. Rewşa we û baranê çi ye? Yanî riyên we, fewhatê we yê meqdarî dema ku baran tê tu zehmetiyê we hene? Xwedê mişkila me yî di baranê de bi îtîbar yanî ev ev karêzê me dûrê we cihê ta. Xetê me yê reîsî ji xwe kevn in û bi îtîbar êgo êgo çê jî kirine. Berê Qenê Swês mesela ne ew kemiya mezin bêhtir ava bû. Bi îtîbar niha av ji ji teqrîben ji Sêgirka jî bi ser me de tê. Xeta me yê reîsî nema dihemilênê. Xeta me yê reîsî jî kevn bûye. Wesex jî gelek ketiye de. Ji ber ku bi îtîbar wesex ketiye û ew boriyê me teng in, em kursiyê ewilî wê didiwa ku baran gelkî zêde dike şixulê du saet sê saeta di hewşê me re tavêje. Yanî ji dawî di tê hûn ê destpêkê ne. Em ê destpêkê ne. Ava dawî tê av li we vedigere. Bidabit. Ji bo wilo jî bi îtîbar heger me sikir danîne. Gelek ji me evê xeta ewilî Me sikir danîna. Me sikir di hundirê hewşa xwe danînî ji bo. Na, me ji derve daniye. Bes xeta reîsî. Ji bo ku av li we venegere. A, wextê em dimêzên rîgarê hewşê wilo dihat dagirtin, em vêje tên sikir digirin ji bo ku ava pîs li me nevegerê. Ava baranê gelek zêdeyê qeweta xanî çêdibe. Neşal heye, em neşal siwar dikin, em neşal tavêjin ji derve. Hûn va zehmetiya ev çend sal in dikişînin Apê Elî? Wela zû ve ye. Belkî a, belkî ez karim bêjime te not û pênca de ye jî. Yanî pirsgirêk ew bû ku berê Qenat Suwês biçûk bû, xeta wê reîsî qutrê wê biçûk e. Niha bajar mezin bûye yan jî tax mezin bûye, hejmara mala gelek bûye, nima tehmûl dike, dibe sedem ku astengî û zehmetî Rast e, ew heye. Bes bi îtîbar wextê xet nû bû, paqijî jî gelek tê de zehf bû. Hemilan de ew barana wilo zêde jî. Ya ne bi îtîbar gemar jî ketiye, deverin jî teng bûne. Belkî redim jî di deverina de çêbûye. Barana zêde ku zêdeyî sê saet çar saeta bêtir tê, em kursiyê me yê ewilî zehmetiya gelkî dikişên. Apê Elî ji xwe di hundirê her komînekê de lejna xedemî heye. Vêna bi çav nabînin in û hewl nedane çareser bikin yan na. Yan jî we bi xwe muracaa komîna xwe nekiriye. Xwedê ka me şexsiyên ez bê muracaa kiriye. Me muracee nekiriye bes ez dibêjim yanî hemî zanin ku ev pirsgirêk heye. Ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê daxwaza te, banga te ji şaredariyê çi ye? Daxwaza me ji şaredariyê helekê jêr bibînin bes ez dibêjim ku xet neyê xeyrandin wê zehmetî hebe. Guhertina xetê jî ew qasî weqt dixwaze, kar û xebat dixwaze. Erê wela xet û xet dirêj e jî. A û geleka me gelek cara hatine yanî deverna de rîgarê me paqij kirine dîtine wa jî dîtiye me. Yanî ilmê wa ji van mesela heye ku di hundirê Qeneswês de ev pirsgirêk heye. Ew hatê meterî jî ê ku baranê dişefitînin yan jî dikişînin gerek miletê me jî lê miqate be. Yanî meseleyên heriyê û qaxet û gemarê gerek ew jî navêjin hundirê wan. Tiştekî wilo li cem me di xetê de nîne. Nîne ne. Ji ber ku wextê vekin wana ev ava zêde wê têre bat derkevê. Yanî ji ber ku xet nemat hemlênê ku der feraxê bînê wê têr derkevê. Ha. Yek bal pişt me heye, ji ber ku carna jê em zêdeyî sê roja jî baran divekê, ji ber ku têre tavêje av naçe dûr dimînê. Yanî xetana hûn karin lê jî meysênin. Saeta te xweş. Serçava. Gelek spas ap yanî. Ehlen we sehlen serçava hatin. Serê. Merheba ji te re. Serçavan û sehla Tu çawa ya pê delal? Saxbî ser serî Halê te çi ye? Xwedê halê me elhamdulillah baş in bes ev mişkila me û avê û baranê nexweş e. Wextê baran tê li vê dê tofan çêdibe. Hewa tê dibîne. Ha merata divekin û dîsa av dibê kor. Hewa tê. Ez dibînim tu bêra xwe kar dike avê tu çi karî dibê dike? Nas dikin bes bo av herê û herî nemênê. Piştî baran sekinê bi deh roja jî ev der dimêne herî ji ber ku av disekinê. Vêca ev der tesfiye û çêkirin cê re divê fohatê meterî divin. Her serê zawiyekê foheke meterî hebe ji bo baran herê ev av herê ê nînin li cem me nînin û kêmayî çêdibin. Ka em te nas bikin me te nas nekir. Ez Osman im Osman. Apê Osman tu li taxa ev taxa qenat taxa Cûdî ye. Baş e. Yanî fewhatê meterî divê şar'a we de nînin tune ye. Me yek çêkiriye va li vir e niha. Tu bixwazî wer bibînin jî. Baş e. Me yek li taliya xanî me çêkir ji kîsî xwe em her sê çar mal. Ji ber li pişt me jî wa bi wa av werin wê dê jî bibînin. Goleke mezin çêdibe ku me ew fewha me terî çênekiribana îhtîmala xanî jî ketiba. Me hemûka her yekê me me weke satira çêkiriye li doriya li dora xaniyê xwe ji bo ne ku av neyê me. Yanî çima li vir ne munezemî yanî ne di tenzîmê de ye heta ku riyê we ne ziftkirî ne fewhatê we tune ye. Wala baret bira ne ji ber ne mesela tenzîmê ye. Wa li wî alî par ala esas Zift werê vê dê va de jî zift kin binazmên û piçkî pak bikin va ev du sal e bi ser rêya xwe bi me nexistine. Ne mesela Xeta reîsî heye li ba we a karîzê. Xeta reîsî heye. Xeta serfsehî heye ne? Serfsehî di hemû ka de ye. Ev rê sax bes taliya mala kêm e îsal ew jî kolan bes ema wekî dî serfsehî me de di hemû. Lê tu dibêjî fewhatê meterî tune ne taxa we de. Hem her serê di sê şar fewheke meterî çêbibe ev ava Ciyê herê û kêmeyî çê nabî. Ev ev kom dibe zehmetî ji were, astengî ye ne? Wa me astengîke gelekî mezin. Heva ez dibêjime te piştî heftîkê diwa hê ev der herî dimênin. Piştî baran disekinê. Ez tu bixwazê werin wê dîn wa me foheke metelî çê kiriye. Em ê niha lê binerin. Erê. Ana di hundirê komîna we de lejna xedemî heye. Yanî we riya xwe pê nexistiye, we gotiye were li halê me binerin, ka ji me re çarakê bibînin. We riya xwe pê nexistiye? Xwedê me riya xwe pê nexistiye. Ê ev ya kêmaniya we ye. Erê belê. Yanî hûn carek di doz sê biçwana ya ji we riya xwe belediyê bixistana ê helbet wê pirsgirêka we çareser kiribana. Ê ve em di rêya we re em dibêjine wa. Ve em di rêya we re dibêjine wa ber werin li harê me meyzênin. Taxa me meyzênin kêmayî li ku de heye ber çareser bikin mişkile nîne. Dîsa va di rêya we re û digê hemû kesî. Zivistanî de rastî hûn rastî. Ha zivistanî de gelek astengî çêdibin. Zehmetiya tên. Av av dike dirîgarê me re diderkeve kêmayî çêdibe. Lê min ya apê delal riyê we jî herî ne. Niha ku fewhatê me terî ji wer deynin wê ew herî û ew qûmaya derbasî serf sehî yê reîsî bibin wê ew jî bixetin. Ê ne em ê guh dine we em ê hey ji we hebin. Mesela niha vayek li vir heye em me kevir danîne em em havînî digirin û zivistana em divekin. Û avê meyzên li pişt xaniyê me meyzên bi çi rengî av çêbûye. Ka em cewlakê li wir jî binerin. Yanî bi rastî taxa Qenat Swês taxeke kevn e di bajarê Qamişlo de. Lê ev hûn malê piçkî dûrî riyê ne, belkî ji bo wilo tax mezin bûye, fire bûye. Ji bo wilo belkî hîna nehatiye tenzîmkirin ba we. Xwedê digot tenzîm bû bane baş bû. Yanî hema ser merhela jî bene her serê demekê her sal sê çar şara pênc şara yanî îmkaniyat hene ber çê heva he. Ev fewha me çêkiriye. We we bi dest xwe çêkiriye vaya? Ha fewha me teriye û me çêkiriye û di bin de hasine û me çêkiriye kêmayî jê ev av li vê dê dibû ku heta rê sax dihate girtin heta hêtmeyzên ev de heta ser mesela hêt hê cî av çêk dibû me çêkiriye niha wextê ku baran disekinê av dimeşê diçê wekî dî ne. Avê jî li vir kom dibe golo bimîne taze tu dibêjî li xaniyê we jî wê bê. Hemû xaniya tê ne yê min tenê me ez nabîne cîranê min bi çi rengî çêkiriye ji bo av ne ha me çêlo çêkiriye. Ji bo yê av tadêl xaniya neke. Cîranê min êdî wilo bi giştî. Tu riyê vedikijî ji bo ew ava han? A min rê divekin ji bo ew av werê yê wilo yê ku yê ku ê û yê ê ser vê dirê. Baş. Siheta te xweş. Va me dengê we jî dengê we kir. Em ê vê pirsgirêkê jî bigihînin wan. Em ê bihêlin ku qeder li imkan ge imkaniyat hebin yan jî derfet hebe bi we re bibin alîkar. Ser serê min, ser çavê min. Siheta we xweş, ser çavê min were sala. Belê. Belê temaşevanê me bi rastî di hundirê taxa Qenat Swês de an ku bi taxa Cûdî tê naskirin astengî û zehmetî hene. Xaltîka min jî heye. Xaltîkê ka wer kerem bik. Ka wer em te jî bibînin. Tu çawa yî tu baş î? Sax be Xwedê ji te razî Halê te çi ye? Halê min baş in hemdullah Xwedê Teala bi qedênî. Sax be Xwedê bikim. Em navê te nas bikin? Henîfe Mado. Baş e. Xaltîka Henîfe cêranê te dibêje baran tê em zehmetiya dikişînin. Erê wela. Çi û zehmetî çi dikişî? Zehmetî av dikeve hewşa me de û di karêza ve derdikeve, dikeve xaniya de û bi xwedê em em bi zorê pistilka û firaxa derdixin. Yanî xaniyê we nizm, nimzin yan jî ser fesehî tine ye ku avê bikişîne? Av av vegerê. Av vedigere. Erê wala bila. Baran zêde tê. Erê av vedigere. Erê wala. Ê ka daxwaza te çi ye? Tu çi dixwazî? Bera çi bikin? Ez çi dixwazim? Ez dixwazim ku vê dê ava bikin û em ji vê gemarê xilas bibin, xwediyê ava bikî û em ji vê gemarê xilas bibin û hew ev gemar bê bê şar'a me û şar'a me jî zift bibê û wela ev çi ne nikarin ji xaniya derkevin. Hem herrî ye hem jî av kom dibe tu dibêjî bera fewhatê wey materî hebin vê mişkile çareser bibe. Erê xuban wala. Saeta te xweş. Ya te xweş. Gelek spas ji bo te. Oxir bê ehlen we sehlen. Belê. Sax bê xuban. Belê temaşevanê me Qenat Swês wek ku me digot taxeke kevn di bajarê Qamişlo de got dîmena dixuya dike piraniya şari'ên wê av lê kom dibe li gelek taxan jî yan jî di gelek şari'an de fewhatê meterî tune ne xelkê wê bi xwe fewhat ji xwe re ava kirine bînerên bernameya Dorbîn. Em ê berê xwe bidin aliyên têkildar anko şehredariya gel. Em ê van astengî û zehmetiyên xelkên deverê bigihînin wan. Ka ew ji bo vê yekê çi dibêjin? Ji ber ku di bajarê Qamişlo de di gelek ciyan de av kom bûye, li gelek ciyan fewhatê meterî xetimîne, ji gelek ciya ji xizmetê derketine û li gelek ciya jî tune ne. Em ê binerin bê ka hayê wa jê heye yan na, çi proje li ber destê wa heye da ku ev pirsgirêk çareser bibe. Kerem kin em berê xwe bidin şaredarî. Belê bînerê bernameya me ev bû gira me de di nava hemwelatiyên deverê de we jî dît di dîmenan de Baran di gelek taxan de kom bûye. Em nas bikin ka sedema wê çi ye, şehredariyê heta çi astê di nava xebatê de ye ji bo ku va pirsgirêkan çareser bike. Dîmenekî nexweş jî dide bajêr bînerê me, him jî kesên diçû tên jî astengî û zehmetiyan ji ber wê baranê dibînin. Hev jî komkirina baranê li ser cadeyan dibe sedem ku di dema pêş de ev cade jî ji xizmetê derkeve. Bînerê me. Ji bo bêtir di derbarî vê mijarê de birêz Fener Hesen Rêveberiya Nifîsgeha Xizmetê di Şaredariya Gel de mêvanê me ye. Birêz Fener di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Em di nava taxên bajarê Qamişlo de geriyan îro çend ro baranek baş dibare. Lê di nava gelek taxan de baran kom bûye. Em nas bikin ka sedem çi ye ku ew baranaya kom dibe di nava taxan de. Destpêkê te bi xêratina we dikim û bo televîzyona Rojava û karmendên wê de. Ji xwe ev derfeda me baş bû em dixwazin millet jî nerîna me bibînin mesela em çi zehmetiya dibînin di wextê barana de. Mesela matariyata matariyatê me cihê herî nizm û çawa ye mesela rasîfî jî heye rasîfên cihna hene herî bi ser rasîfê dikevî. Ew di wextê baranê xurt tên ew herî bi xwe re tênê dikevî feha matarî de ev dibê bi zigirêk bi rastî. Û gelek cih hene borî ê materiyat hatine şikandin. Yanî cih nehatiye kolan jî medeniya yanî ew borî hatine şikandin û heya me ji vî tiştî tune. Bi rastî em sedimîn di va baran de xuta me ev noqte dîtin. Wek li cihê li dewara Osman Sebrî heye li cim Gaziya Mîdya ew gelekî av tewfê li Siyahî çend noqte hene û me cihaz jî kirine me dîrasa hezir kiriye yanî em materîna îdafe ji war çêbikin bes di va zehmetiyê baran de min nikare ane bi kor ji biko cih gelekî hesas e. Baş e. Yanî ew materî ji xizmetê derketine dibi sendem ku avê derbas nake û di hundirê taxê de kom bibe. Temam. Hinek ji wan ji xizmetê derketine û hinek ji wana jî heriyê bi xwe re têne. Têdî mintîqe jî herî ye û cih nijê ji te re got ana resîfayê neke herî zêdetir e. Gerek heriya resîfê kêmî ne bi deh santî ne ji bo ku herî danekeve ser cehdê. Ji ber vê neke jî ev jî sedem çêdibe û cim xastin cim gaziya mîdya ew mexsele jî berdan ser materiyata û ji her çar ciya herî tê serê. Baş e. Fener em nas bikin noka bajarê Qamişlo. Te dî beriya niha jî belkî me programek çêkir dema ku we dest bi paqijkirina materiyata dikir. Di bajarê Qamişlo de çend materî hene? Heta niha giş hatine paqijkirin yan? Bi Xwedê çawa meselen her sal zêdebûn çêdibin materî. Yanî ez bawer dikim gerek bigihê 6000 a. 6000 materî heta ana gerek çêbûbin. Ew giş hatine paqijkirin yek bi yek yan na? Dora 5000 hatiye paqijkirin. Teqrîben cima ana zan çima ye Infirsan û Hîmo maye û çend taxên weke tu bê Hêlêliyê tişkî besît maye û Cirnik. Baş. Em nas bikin niha te got hinek boriyê me hatine şikenandin. Yanî binesaziya binerd xeta me kolonizasyonê çawa ye? Xeta me a serf sehî. Taban e, baş e, tehmûl dike yan jî dikare raje barê vî bajarî yan na? Na. Serf sehiya me xet kevin. Xetin hene bekî emrê wa 50 sal e. Û ana xetin hene bekî emrê wa 20 sal e ew jî te'bîn. Ji ber ku çawa ji hare heriye. Weke tu bê Cirnikê, li Hêlêliyê, li Hilko ev her sê tax gelkî ye bi rastî zehmetiya dikişên ji ber ku doxtê baranan cihê wa jî nizm e. Ew berê meselen çem bûn, ew çemlexandin îdafa çem berdane ser serfisihî. Ê xeta serfisihî nema dihemilênî. Û xeta me yî serfisihî 60% te'ban e. 60 te'ban e. Ew ana dewletê beriya ana xetin çê kiribûn bevdûv girê nedabûn. Wek tu dibêjî Hilko xeta reîsî meselen qetreyê na mitro nîvek bû. Me par me qismek jê çê kir û hîn du qismê dî mane meselen qismê Qewetlê me xelas kir ma qismê Wehdê û Selam. Ev her du nuqte çi bin meselen ev qismê xerbî û yê gelkî birêhî. Dimêne qismê şerqê cim me vê vir. Projeyê we tune ne ku hûn hin bi hin ji xwe mirov nikare gişî bi hev re biguherîne. Yanî projeyek we tune ye weke şaredarî ev çend sal hûn xebatê dikin. Yanî binesazî yan jî serf sihê dibêjim tiştekî herî girîng e ji bo bajaran. Hûn nikarin hin bi hin van xetan biguherînin. Projeyê cim hebûn weke niha min ji te re got ew nuqte hatin me xilas kirin. Li taxa Enteriyê jî sê merhele hebûn. Merhelek ji dewara Eteqçiya me giyandim heta trênê ji heta trênê heya dewara Same. Ana projeyê me yê nû ji dewara Same heya Gaziya Cezîrê ji bo taxa Cirnik û Meyselûn Enteriyê ev jî yanî gerek meh meh û nîvkê xilas bê em nû dest pê dikin. Baş e. Qenat Swês taxeke kevn e di bajarê Qamişlo de. Me çû dîmenên pir nexweş me dîtin yanî him şarê wa herî bûn him jî baranek pir di hundirê taxa de kom bûn yanî ber derya tije av bûn. Milet nikare ji hundirê xwe derkeve ku bê ser şareyê. Sedem çi ye ku heta niha ew pirsgirêk çareser nebûye Frenner? Mesela Qena Swês. Qena Swês sêr bê Qena Swês şareyê wa herî bûn. Ew fehatê meterî nayê danîn heya ku şare nebê zift. Yanî ana berî ziftê tişkî besît em meteriya de dênin. Ji ber vê yekê li şareyê wa nake av ditawfe. Yanî heya ku şare zift nebê em nikarin meteriya dênin. Ji ber ku şare herî bê meterî nabê. Ji ber vê yekê av li hara dicemî. Baş e. Fener ev mudariyatê guhanê ê li ser şar'a di nava malbatan de yan jî di nava taxan de milet heta çi astê li wan miqateyê ku ev medarî neyên xetimandin? Milet bi we re alîkar ya na? Milet hinek jî hene bi rastî alîkar me re û spasiya wan dikin û saeta wan xweş. Em çin saha hestin herin hene em çin ser fewhetê wan nehewce ku em paqij bikin. Paqij in û cîhna jî hene wele bi rastî gelkî qirêj tê de heye û harî tê de heye. Yanî her kê devê deriyê xwe hey jî hebe bi rastî hejmara wan gelek yanî em naliheqin. Û her sal te dî çawa em deh kermanda li xwe zêde dikin, îsal me îtîmad berda ser kermandê xwe, em piçkî axirîn di vê tezîla materiyata de. Yanî ku milet li wan materiyata miqate bin, sibe zivistan dema ku va zivistan tê, baran tê, nabe asteng ji warê wê fewhatê wa şexal bin, lê muqabil ê ku gemar di wan de wê baran lê kom bibin. Tamam. Banga we ji bo wê çi ye? Yanî daxwaza we ji xelkê çi ye ku bi we re alîkar bibin? Daxwaza me ji xelkê meselên yanî ev materî ji ser hatiye danîn. Erê tebî belediyê lê ji ser hatiye danîn hej materiyê hebe yanî tiştek etlek çêbû dikarê telebkê cim me qismê serfisihî li belediyê telebkê cim me çêbû dikarin teve bên. Bes ema tu paqij bikî yanî alîkarî ke tu ji xwe re jî dikê û tu ji belediyê re jî dikê bi rastî. Baş e. Di dawiyê de ev cê ku niha halê hazir baran lê kom bûye, te gelek dever jî anîne ziman. Yanî bi taybet li ser siyahî be, li dewera Qermûtî be, muqabilî Sînaa Sahara be, yanî muqabilî Firnê be, baranek pir lê kom bûye, baran bûye weke resîfê. Ti projeyên berdest yan jî dema pêş de li pêşiya we hene ji bo çareserkirina va pirsgirêkan fener ya na? Ev pirsgirêkên hate behs kirin yanî dor 15 cî hene, 15 nuqta me hedidan ne û dîrasayê jî hezir e. Bi rastî yên dî wextî de em nikarin bikolin yanî bi zehmetî çûn û hatina sêreyê bisekinî û baran e yanî bikeve cih û xweş bibe înşallah em ê her 15 nuqta jî bines û dîrasa we jî hezir in. Baş. Gelek spas ji bo te. Ser çava ehle û sehla. Gelek spas. Belê. Bînerê me ev bû hevdîtina me birêz Fener re ew jî behsa astengî û zehmetiyan dikin. Sedema sereke jî ew e ku serfsehya me binesaziyên bin erd dibêje temenê hineka 60 sal derbas kiriye. Yanî pir westiyaye, teebiye, gelek cîhan jî cihê fewhatê meterî xertûmê wan şikestine, ji xizmetê derketine. Dibe sedem ku baran di hundirê hin taxan de kom bibin. Li aliyekî din jî xelkên deverê dibêjin heta rayedeyekê li hin taxan ne alîkar in. Herî, qûm û her wekî din derbasî wan fewhata dibin. Lewma jî dibe sedem ku bên xetimandin û av kom bibe. Ji xwe got ji beriya ku zivistanê bi mehekê yan jî du meha dest bi paqijkirina fewhatê baranê kirine lê heta niha jî hîn xelas nekirine hejmara wa derdora 6000 fewxatên baranê ne lê heta niha tenê derdora pêncan ji wan paqijkirine. Xebatên paqijkirina wa jî berdewam dikin bînerên me. Li gelek ciyan jî nêzîkî 15 noqteyan niha dibêje me proje ji ware daniye. Bendene ku derfet çêbibe ku wa projeyan pêk bibînin û baranên ku di wan taxa de kom dibin çareser bibe. Bînerê me li vir jî em xatirê xweş we dixwazin heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di xweşiyê de.